û li pey rastî û berxwedanê dikeve. Sala 2015 an li Bakurê Kurdistanê serhildanên xweseriyê dest pê dikin, vê carê derbasî navçeya Silopya ya Şirnexê dibe. Sala 2016 an ji ber nûçeya xwe ya ku têkiliyên DAIŞ û dewleta Tirk eşkere dike, Nazim tê girtin. Piştî pênc mehan ji girtîgehê derdikeve û careke din berê xwe dide Rojava. Cîhan û Nazim ji Efrînê bigire heta Dêrikê, ji Dêrezorê bigire heta Reqa û Tebqa êrişên li ser gel û berxwedana şervanên azadiyê şopandin. Her sê hevalên me yên rojnameger kengî û li ku çi pêwîst kiriye biryardariyek mezin nîşan dane, ji qadên şerê dijwar bigire heta pêvajoyên avakirinê li kîjan parçeyê Kurdistanê dibe bila bibe, ji bo têkoşîna gelê me mezin bikin, berê xwe dane wir û bûne parêzvanên têkoşînê. Di vê oxirê de roj, meh û salên xwe dane lê hîn jî têrker nedîtine û ev meşa xwe ya azadiyê veguherandine destaneke bêdawî. Piştî 27 Mijdara sala 2024 an HTŞê êrîşî Sûriye dike, dewleta Tirk û çeteyên wê berê xwe didin herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Dewleta Tirk û çeteyên wê yekê Kanûnê êrîşî Şehbayê û heştê Kanûnê jî êrîşî Minbic û Bendava Tişrînê kirin. Hewl didan bi rêbazên şerê derûnî vîna gelê herêmê bişkînin. Li hemberî van êrîşan hevalên me Nazim û Cîhan dîsa li gorî ruhê xwe yê berxwedêr berê xwe didin Minbic û Bendava Tişrînê di bin zimanê berxwedana şervanên azadiyê. Dewleta Tirk û çeteyên wan ji bo dengê rastiyê rawestînin, 19ê Kanûnê wesayîta her du rojnamegeran kirin hedef û rojnameger qetil kirin. Piştî qetilkirina rojnamegeran weke ku Cîhan Bîlgîn jî digot, li pey me gelek heye. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê berê xwe dide Bendava Tişrînê û li pêşiya êrişên dagirkeriyê dibin sîper. Rizgar Denîz 24ê Kanûna 2017an li Wargeha Mexmûrê, Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan jî 11ê Çileya 2025an li bajarê Qamişloyê hatin oxirkirin. Sê têkoşer û kedkarên ragihandina azad, Rizgar Denîz, Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan bi yek armancê ji bo dengê gelê xwe û zilma dagirkeran ragihînin, bi pênûs û kamereyên xwe di nava guleyan û barana bombeyan de xebat meşandin. Cîhan Bîlgîn bi gotina, Divê para min jî di Di şexsê her sê hevalan de Nazim û Cîhan û Rizgar em hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînin. Wek ku tê zanîn 31 hevalên me yê rojnamevan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê şehîd bûn. Ji bo ku rastiyê eşkere bikin ji cîhanê re. Ji bo berxwedana QSD, YPG û YPJ ji cîhanê re bidin nîşandan. Her wisa ji bo wehşiyeta çetên DAIŞ'ê û dewleta Tirk a dagirker û hemû hêzên xwînmij eşkere bikin. Ne tenê wisa, rolekî gelekî mezin lîstin di derbarê berxwedana gel kêleka şervanê azadiyê. Her kes dizane şerê gelê şoreşgerî û taybet jî devera ku heval Nazim û heval Cîhan şehîd bûn, Bendava Tişrînê ku bi bendava berxwedanê tê naskirin gelek kesayetên mezin jî li wir şehîd bûn, mîna bavê Teyar û hevalên wî. Bo wê jî dema ku em behsa hevalê şehîd dikin, bêguman em behsa nûkirina sozê ji bo hevalê şehîd dikin. Behsa berdewamkirina şopa hevalê şehîd dikin. Wek ku çawa heval Seyîd Evran û heval Kemal û heval Gulîstan û her wisa heval Xelîl Dax û gelek hevalên dî ku pêşengiya xebatê rojnamevanî kirin bo rastiyê eşkere bikin ji cîhanê re berxwedanekî bêhempe kirin. Van hevalê me yê şehîd ku îro di rojekî wisa de em bi bîr tînin bi taybet jî îro roja Cejna Êzî ye, rojekî pîroz e. Ser vê esasê han em dizanin ku hemû rojê me berxwedanê cejn e dema ku em şehîdê xwe bi bîr tînin. Bi taybet jî hevalê me yê şehîd yê ku me ji nêz ve wan nas kir, bê teredud di hemû şert û mercên herî zehmet de amade bûn ji bo her rastî eşkere bikin. Heval. Rûspiyê Civaka Bakur Rojhilatê Sûrî, hevalê me yê kedkarên çapemeniya azad ji bo xwedîderketina wan sê hevalê me yê şehîd, şehîdê doza azadiyê, doza ragihandina azad, careke din em dibêjin spas ser ser û ser çavê wan dikin. Ajansa Hawar bêguman xwedî mîrasekî pir kûr û dirêj e. Îro ro Ajansa Hawar xwedî sê hevalên lê di oxira azadiyê de, di oxira ragihandina azad de şeş hevalên rojnamevan canê xwe kirine feda. Eger em bipirsin ji bo çi şeş hevalan di hundirê Ajansa Hawar de li kêleka wê bi dehan saziyên din yên Bakur Rojhilatê Sûrî karê ragihandinê din meşandin, xwedî mîrasên şehîd di çapemeniya azad de ne eger em bipirsin çima bê teredud canê xwe feda kirin gerek em bizanibin ge şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa 19 Tîrmehê şoreşekî cudayî şoreşên li tir li dinyayê hatiye jiyankirin. Şoreşekê di demekê de hat jiyankirin ge gelê Rojavayê Kurd Kurdistanê bi taybet Kurd di bin zordariyekê de, di bin desthilatekê de pir mezin jiyana xwe dida meşandin. Ji heme mafê xwe mehrûm mabû, wêpar mabû. Kesekî ji civakê dêtir ev civak qebûl nedikir û nedixwest ku bibe xwedî maf. Ji ber vê yekê jî ne di qada çapemeniyê de, ne di qada siyasî de û ne di qada civakî de jî ti derfet ji bo Keç û xortên Kurda, kesayetên Kurda, partiyên Kurda derfet nedihat dayî ge di pêşeroja ew civaka ke di nava wê jiyan dike, di nava wî welatî de be xwe bide îfadekirin, xwe bide diyarkirin. Dema şoreşa 19 Tîrmehê li dar ket, di heme beşê wê nade em dinerin şoreş hatin destpêkirin. Ne tenê şoreşekî li ser asta em bêjin birêxistinkirina Civakê, keç û xortê Kurdan jî xwe di nav qada çapemeniya azad de ciyê xwe girtin. Nerîn bêçawa dê û bavê wan a 24 saeta li kolana serî hildidin beramberî sîstema Be'es, çawa xwe birêxistin dikin. Wa jî xwest vê rastiya ku Rojavayê Kurdistanê derdikeve bi raya giştî re ragihînin. Heger îro em dibînin bi seda saziyên ragihandinê ava bûne, Gerek em bizanibin ge ev encama tekoşîna ge li Rojavayê Kurdistanê li Bakur Rojhilatê Sûriyê heya weke vê kêliyê dimeşe. Ji ber wilo jî ev qas saziyên ge hatine avakirin wek berdewamiya şoreşa ge hatiye destpêkirin. Li vê kom bûne ji bo em sê rêhevalê xwe yê ku zêdetirî rojnamevanên li vê dê hazir bûne, me hemû yek yek bi wan re jiyan kiriye, me hemû bi wan re kar kiriye. Rastî salên dirêj jî çêbûn. Ji ber wê em îro ne tenê wan hevalên xwe, esas sê rojnamevanên ku şahidiya êş, bawerî, destkeftî, heta xemgîniyên ku heyî, zulmê ku hatiye kirin li cîhanê bi giştî em îro van bi bîr tênin. Rastî bi vê baweriya ku belkî me di sînevîzyonê de jî dît, bi vê baweriya ku li gel her sê rojnamevanê me yê şehîd dewam kirin heya roja îro. Vê xebatê xwe dane meşandin ji bo derxistina rastiyê her dan ber çavê xwe ku ji bo derxistina rastiyê wê ket jî hebe, berdêl jî hebin, êş jî hebin lê vê rêyê dewam kirin ji bo ku heya roja me yê îro were. Di her saziyekê de, di her navendekê de cihê her sê hevalê me diyar e. Di her cihekî şopandinê di merasîmê de wek rêhevalê we çavê me îro li wa digerê. Lê bi vê hêrs, bi vê hezkirin, bi vê baweriya ku me ji wan hevalên xwe girtî em îro dewam dikin. Di her wêneyekî ku îro tê kişandin, di nûçeyeke ku tê nivîsandin dengê her sê rêhevalê me heye. Em îro wek Yekîtiya Ragihandina Jin em ê ji bo bîranînên wan her wefadar bin. Em ê ji bo bîranînên wan kar bikin, dewam bikin. Vê sozê careke dî nûr dikin. Û dibêjin em ê her tim wefedarê riya rastiyê û em ê her hêviyê we bigihin serkeftinê heya ku em hene. Doza azadiyê bi minet û hurmet bi rêzdarî bibîrtînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Berxwedî û lehengiya bi sedsalane li ser van axan bi pêşengîtiya keç û xortên egîd bûye çandeke ku li hemberî hemû cureyên zordarî û ferasetên zayînperest sekiniye. Bi taybet Şoreşa Rojava, Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bû dengê mîratê kevnar a bi van axan û careke din îsbat kir ku hebûn bi berxwedanê re digihêje wateya xwe ya rasteqîn. Bi taybet têkoşîna rêhevalên me Cîhan Bilgîn, Nazim Deştan û Rizgar Denîz di nava Şoreşa Rojava de bi ked û têkoşîneke bêhempa gelek caran li hemberî êrîşên derûnî û zihniyetên dermirovî bûn dengê heqîqetê. Bi qelem û kamîreya xwe ji bo heqîqetê ronî bikin û keda bi hezarên şervanan di çeperan de bibin bersiv, bê rawestandin di her şert û mercan de kar kirin. Kêlî bi kêlî ji berxwedaniyên destanwarî re şahidî kirin. Bi taybetî di berxwedana Bendava Tişrîn û Pira Qereqozaqê de ku careke din di tevahiya cîhanê de hêviyên gelê azadîxwaz bilind kirin. Herfek bi xwe di ferhenga xwe de mafdar e. Gava navek li zarokekê hatibe kirin, gava xwe di ber tiştekê de bexşandibe, dê min navê Nazim dabûya ber singa karxezalekê. Wek Xerîb, wek Eylûl, wek Şevîn û wek çol û beyabanekê ku dê di tozê de jî gul şîn bibûna. Hibra pênûsa te li ortaya bajarê Silêmaniyê. Dê şopa te her hebe ku ew hevrêya ku bi destê dijminê xwe bafirokekê şehîd ketiye. Hevrêyek jî dibe. Heyamekê ku nejibîrbûyî jî bifikire. Gava kesek radibe ji kerba dilê xwe li kemançeyê dixe. Halê ew destên te tiştekî pîroz e ku di vê rêya te de bijene an jî te li pişt çiyayekê bi bîr dixîne, weke ku piştê şerekê giranê serkeftinê jî bi fîqefîqan dikene. Ev deng jî di xewna însan de dîwarekê derizî be. Ji bo wan tama hêjêrekê be. Her yek ji me bi çavê xwe dîtiye ew çiyayên bê wan û ew çiyayên ku berz û bala. Hanê êvarê bayek bê li rûyê te bide. Rûdafka ku di şibakê de bi coş û kelecan derbasê hundireyê odeyê bibe. Wek Nazim jî bifikire, wek Egîdekê xwe, wek Nûjiyan jî, wek Zeyneba ku li newalekê Metîna şehîd ketibe. Ger caran ez bi tena xwe dimînim. Ez carekî din xwe davêjim bextê şerifa pênûsa xwe. Serî li ber diçemînim, setlê gurna jê dixwazim ta ku mereqa dilê min tê xeciyê û xwe bi agirê helbestekî bişewitînim û binivîsînim. Min got ez ê di tarîka şeva xeyalên xwe de mûmekê vêxînim. Çend gotinan li hev bicivînim, helbestekê binivîsînim. Helbestekî ku rondikan li ser rûpelên pirtûka min nebarîne. Û ew evîna ku zû de xwe di dilê min de veşartiye neşewitîne. Helbestekî xemkuş be û zerdexene û ken be ken. Helbestekî ku nefret dike û direve û dûr dikeve ji bêhna laş û tirmên ketî, bêhna mirinê. Min got ez ê binivîsînim. Lê rêj kêl û xincera di canê min de nema xwe tê de biçikirînim. Birînik min sax dibe û di nava her birînik min sed birîn xwe vejîn dike heval. Pelek dimeşe û ez li ber guvekuva bayê pelekê ketim û çûm. Bi ku de biçim nizanim. Min ew kesim ku ji bihara welatê min di bişkivên nêrgisiyên siyanîd û rîhalên bi xerdel û nesiyên kîmyayî bîn dikim bê. Kes nedî ez dildar im ez dildarê azadî. Kes nedî ez dildar im ez dildarê azadî. Rojava ji dildarê ketiye xilwet besî. kolanan bi sûr ket. Zengelorkên azadî ne. Qet ne şaş bûm yê lê te kir nav Rojavaya şehîdan. Qet ne şaş bûm yê lê te kir Nav Rojavaya şehîdan. Ev şeva bejna wê kurt e, di xeyala te şehîd. Min dikşî.